Bonjour à tous, roj baş we teva re, em hinkî xwe hîn bikin zimanê Fransî wergirên Kurdî. Salut, merheba, salut, merheba. Comment allez-vous? Tu çawa yî? Au revoir, bi xatirê te, au revoir, bi xatirê te. Comment allez-vous? Tu çawa yî? Ça va, ew jî tu çawa tê? Ça va, tu çawa yî? Bien, baş. Je suis très bien, ez gelekî baş im. Je suis bien, ez baş im. Pas trop mal, pas trop mal, ne gelekî xirab im. Pas trop mal, mal xirab e, seyî e yanî. Comme ci comme ça, wilo wilo, ne baş û ne xirab. Comme ci comme ça. Comme ci comme ça. Et vous, et vous, û te, et vous, û te, et toi, ew jî wek hefteyê et vous, et toi, yek ji îhtiramê re et vous yan et toi, yekî tu nas bike tê bijî toi. Comment vous appelez-vous? Navê te çi ye yan comment tu t'appelles? Comment vous appelez-vous? Navê te çi ye yan jî comment tu t'appelles? Yan jî comment t'appelles-tu? Comment t'appelles-tu? Ew jî navê te çi ye? Je m'appelle Kamiran. Navê min Kamiran e. Je m'appelle Kamiran. Je m'appelle Kamiran. Monsieur, Monsieur, Seyîdî, Seyîdatî wek dibêjî. Madame, Madame. Ev Seyîdî, Seyîdatî, Monsieur, Madame, Seyîdî, Seyîdatî, Monsieur, Madame. Enchanté, ez kêfxweş bûm bi dîtina te. Enchanté, ez kêfxweş bûm bi dîtina te. Enchanté. Je m'appelle Kamiran. Et vous, navê min Kamiran e û te? Navê te çi ye? À bientôt, à bientôt, à bientôt ez te nêzîk bibînim. أراك قريبا yan ez te nêzîk bibînim. À bientôt. Bienvenue yani أهلا وسهلا tu bi xêr hatî. Bienvenue. Venue hatine bien baş e. Tu baş hatî, tu bi xêr hatî yani. Mademoiselle, mademoiselle Seyîdatî. Jeune homme yani xortekî, zilamekî xort. Excusez-moi, excusez-moi, qusûrê efû ke. عفوا yani. Excusez-moi. Merci, merci, spas, merci beaucoup, gelek spas. Pardon, yani tu bê qusûrê efû ke, bibûre, pardon. Wextê bixwaze pirsekî ji hineka bike. Pardon. C'est très aimable à vous, ev gelekî lutf e ji te. C'est très aimable à vous. Je suis désolé, qusûrê efû ke. Je suis désolé, qusûrê efû ke. Je suis désolé. Ce n'est rien, لا بأس, tiştek nabe. Ce n'est rien, ne tişt e. Ce n'est rien. Je vous en prie, je vous en prie. Ji kerema te yan wextênek dibêjin em ho jî. Merci, ji mo dibê je vous en prie tiştek nabe yani. Wilo gotineke xweş e. Je t'en prie. Il n'y a pas de quoi, مشكلة tune ye. Il n'y a pas de quoi. Il n'y a. xwe dikuwa. Tiştek nabe, tiştek nîne. S'il vous plaît, ji kerema te s'il vous plaît. Wextê tu bêje ne ka ka terê qehwekî tu bêje ez dixwazim qehwekî tê bê yan kafê s'il vous plaît yan ji kerema te qehwekî bidim. Mille merci ew jî şukran cezî. Mille hezar e, merci wek tu bê hezar carî spas. Merci bien ew jî spasiyek e. Je m'appelle, je m'appelle navê me, je m'appelle. Tu t'appelles navê te, tu t'appelles navê te, je m'appelle navê me, tu t'appelles navê te. Il s'appelle navê wî, il s'appelle navê wî. Elle, elle s'appelle navê wê jinê re tê. Elle s'appelle navê wê. Nous, nous nous appelons, nous nous appelons yani navê me ji me re dibêjin. Vous vous appelez, vous vous appelez navê we. Ils s'appellent navê we ji cemaetê re tê. Ils s'appellent Ils s'appellent jina re tê gotin navê we cemaeta jina re. Tu t'appelles comment? Tu t'appelles comment? Navê te çi ye? Ew jî wilo. Comment vous appelez-vous? Çi dibakine te? Navê te çawa dibakine te? Mon prénom wek de nasnama de nivîsîne nom û prénom, nav û navê malbatî. Comment ça s'écrit? Comment ça s'écrit? Yanî çawa tê nivîsandin? Comment ça s'écrit? Comment ça s'écrit? Çawa tê nivîsandin? Votre nom c'est quoi? Votre nom c'est quoi? Navê te çi ye? Grand-père bapîr e, grand-père bavê mezin yanî bapîr, bavê bav, grand-père. Grand-mère pîrik e. Père bav e, papa yan père. Mère dê yan mama, mama yan mère, mère yan mama. Frère bira ye, frère bira, sœur xwişk xwe, sœur xwişk e, frère bira ye. Oncle am e, oncle am, oncle am. Tante, tante yanî metik, xwişka bav, tante, tante metik. Fils kur e, fils, fils kur e. Fils kur e. Fille keç e, keça mo fille. Mon fils keça min yanî, mon fils kurê min. Û merci beaucoup spas ji we re.